Dibêjin huner nasnama gel û welatan diyar dike. Hunermendên Êzidî jî bi rêka hunerê xwe yê resen piştevaniya xwe bo serkeftina referandomê û duristbûna dewleta Kurdistanê diyar dikin. Lê li gel vê çandê jî ew li wê bahweriyê de ne ku hunermendên Êzidî wê ji her hunermendekî dî Kurdistanê sodmendtir dibêt gava dewleta Kurdistan bêt ragihandin. Vê carê li Êzidxanê de em ê behsa boçûnên hunermendên Êzidî li ser serkeftina referandom û dewleta Kurdistanê bikin. Hey hewarê rapirsiyel Kurdistanê Welatê me Kurdistan welatê pêkvejiyanê. Hêlo rabe Êzidîyo pêkve çîne dengdanê Ew xelkê diyar kin em xwediyên Kurdistanê. Heke dewletek çêbû em xwe bibînin xwedan nasname em bêne erdekî ez nasnama xwe bidimê tê pasporta xwe bidimê tê yan ew jî wê bi tirê etirafekê mike heke ez jî ji kehniyekê me û ev kehniye zelal e û bi tir alema ku gotî wê rêzê û ihtiramê li mirov gire ke mirov ji mala xwe temam be. Em wek huner hindî dibînîn heke dewlet bo me bide dewlet bo hunermendaya baş e bo her take kesekî ya baş e. Çend ku dewletbûna me dê bi tir bi rêya hunerî dê diyar bit. Hindî em huner hebîn em cil û bergê dixwe bi rê û resmê dixwe dewletbûna me bi van çendaya diyar dibit. Ez wekû endama tîpa şeriya hunerê milî. Tîpa şeriya jî yek ji wan tîpa ye ku di kevn de hatiye û piştgirdarî çendîn fîstevalê kiriye û ez gelekî xweş im ku îro ez li Alişa Nûranî amade bûyim ji bo çêkirina klîpekê. Ew klîpe jî çêkirina dewleta kurdî ye, çêkirina azadiyê ye di nava gelê me û miletê me de. Ev tablo jî hatiye çêkirin da ku em bi rêya van tabloyan yanî bi rêya van klîpa em vê kandanê an vê nexweşiyê ji nava gelê xwe, miletê xwe derbêxin. Helbet tê bîra min ku berî niho demê ku hêj wekî em bijîn salet nota de hêj ku Kurda cihê xwe nasnandîn min nedîtiye meselen tîpeke hunerî bi navê Êzidiya yan keltûrekî Êzidiya yan nasname Êzidiya dihatiye xwar derekê de vende. Helbet heger Kurdistan bû dewlet û înşallah serkevit û dê gelek xizmeta Êzidiyan giştî ket û taybet hunerê Kurdiyê resenê Êzidiya. Nexasma van çend sala demê ku em bêjîn çek azadiyê li Kurdistanê serhildayî me wek gropekî hunerî çarçofê komelgeheke piçûk da me lêk da û ew ê tîpê bi rêya em bêjîn gelê Kurdistanê nasnama Kurdiyatiye resen û nasnama Êzidiyatiyê bo gelek xelkê nîşan daye. Nexasma bêje heger em bûyne dewlet înşellah ev vê nasnamê şûna em bên li Kurdistanê diyar kein belku em dê şeyn vê nasnamê bi rêka dewleta Kurdistanê înşellah em dê li hemû cîhanê diyar kein ku dê bêjin ev e nasnama gelê Kurdistanê ye û nasnama Kurdên resenê Êzdî ne. Ev klîpe hatiye çêkirin ji bo referanduma Herêma Kurdistanê û me hêviye bi te referandum bi wexteyekî zû û dewletbûna me dest pê biket. Ez wek keçeke êzdî di endam Tîpa Şariya Hunerî de rolê min di vê klîpê de ew e ku em peyama xwe digihînîn û em nûneratiya êzdiyan dikein ku em digel referandumê em ne bi dijî wê çendê ne bêhte kirin çengû me bi hezareha derdeserî û malwêranî û rev û çend tiştên dî dîtîne ku bi serê me êzdiyan hatî belê em her digel vê çendî ne ku Kurdistaneyeke azad de bijîn û her dîsan di vê klîpê de diyar diket ku em xwediyê di vê Kurdistanê ne û em dê ji bo cîhanê hemûyê Diyar dikin ku em xwediyê divê ne û em digel vê çendî ne. Peyama hunermendên Êzdî, peyama xwe wek Êzdiya em bo xelkê diyar kin ku em êk dest û êk dil û êk can gel rîfrandonê ne û em hemû qesta sindoqê ser dengdanê dikin bêjin belê bo hindê da ku ew folklorê me û mafê me hemû bête parastin û û em jî wekî her xelkekî yanî bine xudan dewlet û me jî mafê xwe hebit û. Em hêvî dikin ev tişt bi ser keve. Em hêvî dikin ev referandum weke gotîn bigehne heqekê xwe da Belkî niha gelek cara weke gotiye belkî em dawê bikin stranbêj bi sûra ama mexdûr in. Lê ke dewletek çêbû belkî weke gotiye rûyê waqiî heke mehne neytê bêje ya ew nîne derfet nîne lan wextê dewlet hate çêkirin her tiştê de divê bête bikaranîn û ez hîvî dikim cî bê û hîvî dikim weke gotî ji waqiê Stranê ve ji waqiê stranbêja ve bi taybet stranbêjê Şingarê weke gotî ez dibînim gelek in mexdûr in. Ez hîvî dikim tiştekî waqi û îstîfadek hem li stranbêj bibe hem li cumhur bibe hem li belkî Xwedê li xizmetê de be. Lê yeke çêbû bi dîtina me ez dibêjim 100% wê li xizmetê de be û li xizmeta hunermenda hema de be. Em hemû Êzidî, em hemû dibêjin belê bo dewletbûnê, belê bo rîfrandomê. Çengû rîfrandoma me, dewletbûna me, em dê bi wê kê diyar bîn. Em Êzidî heta niha î desteser bûn. Belê ba heke bû dewletbûn belkî em ji vê corê nexweşiya rizgar bîn. Çi pê nevêt heke bû dewlet dê bi tir pêdiviyêt me dê bêne bi cih înan, bi tir em dê qarîn biçîne dewletê dê ji derve em dê hunerê xwe nîşa wan keyn. Hindî bi te dewlet ev tişte dê bi me bi tir diyar be. Hûn gora şehîda kin, ala rengîn li ba kin. Bêjin belê referandum dengekî bilind pakin. Bêjin belê Kurdistan heyfa Şingalê rakin. Bêjin belê dewlet bûn heyfa firmana rakin. Hey hê hewarê hey hê hey hê hewarê hey hê hewarê Tehran û Kurdistanê hey hê hewarê hey hê hey hê hewarê hey hê hewarê dewlet bûne bêcarê hey hê hewarê hey hê hey hê hewarê hey hê hewarê Tehran û Em hazir in bo dewletbûna Kurdî da ku keltorê me, folklorê me, bîr û bawerên me hûn dana bin da ku bi ser bikevin di nava dewletên biyanî de xwedan desthilat bin, xwedan azadî bin. Em piştrast in ku dê serkevin û em nahêlin ku kesî biyanî bêxte di nav keltorê me, nav bîr û bawerên me ji nava bibin. Em her hazir in û em her piştevanê wê ne ku ser bikevit da ku em bi rêya gelek tiştên dî em keltorê xwe derbêxin. Em Êzidî xwediyê Kurdistanê çengû axa me û wekî dibêjin axifna me û nanê me hemû Kurdî ye. Axifna me hemû Kurdî ye lewma em dibêjin ku dewletbûna Kurdistanê yan ku referandûm dê xizmeta hunerê Kurdî ket, nexasme hunerê Êzidîya û dê bi tir pêşê xit înşallah. Erkê me wekî em bêjin wek tîpa şer yan wekî meselen semakerên ên diyarkirina keltûrê Kurdî û hemû hunermendên Kurd em nexasme berdewam în bo diyarkirina bo xelkekî diyar kin ku îroka eger ev referandûma dê gelek piştevaniya Êzdiya ket lewma em jî bi erkê xwe rabîne bo gelek caran meselen em van cilûbergên Kurdiyên resen li ser televîzyona yan ku bo reklamkirina xelkekî an ku şiyarkirina xelkekî hewl din ku ev xelka biçit dengê xwe bi belê bidat bo referandûmê an ku bo serbixwînî Kurdistanê. Heger Kurdistan azad bû bi teekîdî ku dê diyar kin ku em hemû dê azad bîn û dê roleyekî baş hebit û dê hunerekî baş diyar dikin ku wek her keseyekî hebit. Hemû gava ku hunerê Êzidiyan, hunerê Çiya Şingalê, hunermend hunerekî resen hatiya û bi folklorê xwe navdar e. Wek hunerê folklorî navdar e ku Bi hezarehet sala hatiye diyarkirin heta nihoşik ew firmana bi serê me hatî firmaneke giran bû belê em her berdewam în û me dest jê berneda û her dê berdewam în manahiya xwe de dê bitir di geşepêdanê de bîn. Deriyê xêrê li vî li vê kewnê vekê, vê kewnê hemûyê, vê şerî, vê xedebê, vê nexweşiyê ser vî erdî bibê xêr û xweşiyê û nehmetê û xizmetê û tevayê. Çi pê nevêt yanî eger Kurdistan bû dewlet dê di xizmeta hemû hunermenda dê te kirin û hunermendên Êzdiya jî yanî gelek berî no jî xizmeta wan hatiye kirin û folklorê me hatiye parastin heta no xaseten folklorê Şingarê gelek hatiye parastin. Hemû noyî amade ye û gelek hunermendên neyên êzdî jî ew folklore nû kirîne û sax kirîne û eve jî her bite yanî mafek û piştevaniyek bo wî folklorê resenê me êzdî ye. Bi rastî ez gelek cara dibêjim jî mirov divê li waqi'ê şuxlê de be ew ê xwe bibîne mirtah divê bêje belê ev yek. Wiliyan bila alemek bête waqi'ê şuxlê de Heke ez bime dijî vê dewletbûnê baş e çima ez neçime Mûsil, çima ez neçime Bexdayê, çima ez neçime Necef. Liyan ev ciyê min e ez vê heke mirovî li ciyekî be divê wî cî paqij ke ji xwe re heta bes rûnî. Bi dîtina me heke Kurdistan bû dewlet belkî Xwedê ya em jî bigihina hedefekê û em ji niha mirtahtir bibin. Liyan em ê dû re mesîrê xwe zanibin û got ew çiye tê biçînî got gava şîn bû tê bibînî. Û em hêvî dikin bibe dewlet û em jî karibin bi gor taqet û şiyanê xwe xizmetê jî bikin. Bi nexasme wî gotin em keltûrê Êzidiya ve, bi cilûbergên Êzidiya ve ku diyar kirin bo xelkekî bêjin em în xelkê Kurdistanê, em Kurdistanî ne, em xweyê Kurdistanî ne. Lewma em jî dibêjin hemû. xelkê xwe anku giştî û taybet Êzîdxanê belê bo rîfrandom dê bita erkekî niştîmaniyê Kurdî û Êzîdiyê resen lewma em dê daxwaz kin jî hemû xelkê xwe dengê xwe bi belê bidin. Belê eger em pişikdarî çendîn vîstavalan da kir, çendîn vîstavalên ên biyanê kirin rastî dê gelek keyfa me ye ku bite dewlet em wekû keç biçin dewleteke xêr biyanî bi navê dewletbûnê em biçin, navê zimanê em biçin. Rastî cihê serferazî û serbilindiyê bo me ku em bi keltorê xwe, bi reseniya xwe em berhevin em wekû kiç, wekû hunermend bi cilûbergê xwe yê kurdî bite dewlet, bête parastin. Yanî ev ev dewletbûne jî ji ber hindê ye ku keltorê me bête parastin. Min berî niha îşaret pê da min got eger em nexasma berî niha jî me çû min xwe nedîtbû meselen di ragihandinê dewletê berî niha de an bibêjin hikûmeta Iraqê ya berî niha jî Me çû min nedîtiye meselen grûpekî hunerî bi navê Êzîdiya an cilûbergên Êzîdiya an rêwrismêt Êzîdiya an Eîd û Erefatên Êzîdiya sabine xwar li dergê. Bes niho di vê derkê de demê bûwe Kurdistan bûwe dewlet û bûwe wekî dibêjin eqlîmek hate diyarkirin. Di vê eqlîmî de gelek rêwrismêt me hatin diyarkirin. Nexasma tîpeka şerya hunerî hate damezrandin ew ê tîpê gelek rêwrism diyar kirin. Ew rêwrisma çarçofê Kurdistanê de hemû cara berdewam bûye û pişikdarî hemû dera kirine. Eger em bûyne dewlet înşellah ez daxwaz dikim ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û ji hemû layenên berpirs ku keltûrê Êzdiyê resen ne bi tenê meselen li Kurdistanê an ku li Iraqê bête nîşandan belku hewldan bête kirin ku konsêrtê nêvdewletî ê taybet bêne kirin ji derveyên welata li welatê Ewropî li Amerîka û heta hindek welatên Erebî jî ku diyar kin dibêjin fiilen ku Kurdistan pêk ve jiyan e, ev e Êzidî ye, ev e Krîstiyan e, ev e Mesîhî ye, ev e Bisilman e, ev e hemû pêk ve jiyan e û evî kertûrê xwe yê resen em diyar kin bo xelkekî ku bêjin ev e ne cilûbergên me, ev e rêwresmên me ne li dervê welat bêne nîşandan. Heger Kurdistan bû dewlet û divê piştevaniyeke mezin li hunerê bête kirin û bi taybetî hunerê êzdî. Bi tekîdî heger Kurdistan bû dewlet û em dewletbûnê de bîn li hunerê kurdî û êzdî bi taybetî ku di gelek geşepêdaneke mezin bi dest xwe veyînet. Ku demek hunermendek seredana dewleteke dî de nûneratiya Kurdistanê biket, ne ku bi nûneratiya dewleteke dî biçit yan pasporteke dî. Daxwazî her kesê kî ew e ku piştevaniyeke mezin lê bête kirin de biqerit rolê xwe mezintir bibîne di welatê xwe de. Karin bijin bav û bapîrê me çiya de şevil xwe dihereman, roj xwe dihereman da ku pê xeme digehne armancek wekî ya îro. Eger ev armanca nête cî, ba ew xizmeta wan ji bo çî bû? Eger ew armanca bihête cî, bi rastî hemû tiştê me bivên dihêne ber destê me û em dê azad bin û filklorê xwe biparêzin û ji her nahiyekê ve ji em bêne parastin. Ku em jî wekî êzî bêbeher nabin û bêbeher nebûyne ku em piştevaniya xwe diyar kin bo serxwebûna Kurdistanê. Bi rastî îro ew roj hat û vêt em hemû êk dest û êk dil û êk can em qesta ser wan sindoqa bikin û bêjin belê bo dewletbûna Kurdistanê. Hunerê duristiyê Kurdan, hunerê resen em Êzidî ne. Em cil û bergê dixwe, bi rewişt û tîtalê dixwe, bi rê û resmê dixwe, em hemû Êzidî diyar in. Çend ku zimanê me Kurdî ye, rê û resmê me Kurdî ne, qewl û duayet me hemû Kurdî ne. Me divêt gelek girîngî bi hunerî bête danan. Çend ku huner ew diqaret dewletbûnê diyar biket. Huner nîşa xelkê diket. Heke meselen tu biçe dewletekê, tu bi cilûbergê xwe bî, tu bi zimanê xwe bî, ew hunerê te, ew dewletbûna te diyar dike. Wek hunermendekî Êzidî ez pêşniyar dikim û wekî bêj daxwazî ji hemû hunermendên Kurdistanê giştî dikim nexasma Êzidiya û Kurdistanê giştî ku peyamekê bigehîne xelkekî û xelkekî şiyar kin ku îro eger em bûyîne dewlet em dibîne xudan ax û xudan maf û xudan hemû xudan desthilat. Êdî bes e xelkek desthilatê li ser me kar bînin. Êdî bes e xelkek ku berjewendiya xwe taybet li ser me bête karînan. Eger hat û em bûyîne dewlet înşeallah em hemû desthilatê me dê destê me bin. Êdî kes neşêt ku tehdayê û tiştekî li ser me biket. Hey hey hawarê.